Bismillahirrahmanirrahim. Babetê me girê daye bi ser şîştinê ve. Bo jinka û zalama. Û di vî babetî de em dê behsê du xala kin. Xala êkê dê çawa serê xwe şûj cenabetê, yan heker jinik paqij bî dê çawa serê xwe şût. Xala duwê eve ye heker te serê xwe şîşt tu dê bi dest nivêj kevî yan ne. Ya êkê tu dê çawa serê xwe şûj cenabetê yan jinik demê ya tahiret bit. Ya duwê Erê heger te serê xwe şîşt tu dê bi dest nivêj kevî yan ne? Em ê çin ser xala êkê û bûwe dine diyarkirinê ka carê tu ê çawa serê xwe şûş cenabetê. Serşîştina ji cenabetê bi du rêka tu şê bişûy. Rêkeke hema dê Niyetê dilê xwe de înî û avê li xwe kî dê ser te rabit. Rêkekê hey baştir e ji vê. Rêkekê hey baştir e ji vê. Heger te divê tu cenabetê ser xwe rakî, pêtiviye du kar li dev te hebin. Du kar li dev te hebin. Êk, vê niyet dilê te de hebit ku dê çiyet hemamê ve serê xwe şûy, vê cenabetê ser xwe rakî, Eve inyet vê te hebit û cihê inyetê dil e. Yanî dilê te de hebit dê vê cenabetê ser xwe rakî, eve kafî ye. Ya duê vêt ev ava henê, ev ava henê bi gehe te ser cismê te hemiyê, hemî şil bit. Bo nimûne em dê bêjin Ehmed siharê bi cenabet ket û vêt vî cenabetî ser xwe rabikit. Pêtiviye ser vî Ehmedî du kar hebin. Êk, inyet di dilî de hebit ku biçit vî cenabetî ser xwe raket. Du, demê avê li xwe biket, av bigihete hemî cismê wî şil bit, avê li devê xwe difna xwe jî werdit. Gel gava ev her du kare kirin, eve bêguman cenabet dê ser wî rabit. Eve bi rêkekê hema bi şîştinê ser mirovî radibit. Rêka efzaltir çi tişt e tu xwe ji cenabetê tahir bikî, eve ye. Ku inyet di dilê te de hebit, tu bi çî serê xwe bişûyî cenabetê, inyet hebit, dîv da. Tu destê xwe bişûyî, destê xwe bişûyî. Dîv şîştina desta de tu bi çî ewretê xwe bişûyî û dûrmandûrê di ewretî tu bişûyî avekê lê bikî. Herwesa piştî te ewretê xwe şîştî, tu rabî dest nivêja xwe kamil bigirî. Navçavê xwe bişî û avê li devê xwe werdî û herwesa destê xwe mesha serî û pêt xwe dest nivêja kamil tu bişî. Û piştî tu ji dest nivêjê xilas bî tu rabî sê ava li serê xwe bikî. Sê ava li serê xwe bikî. Wextî te av li serê xwe kir piştî hîngê tu alê rastê bişûy Alê rastê, piştî hingê alê çepê, ev e bêguman cismê te dê hemî şil bit dê tahir bî. Ev e du rêk in. Eva me gotî tu yê destê xwe şûyî, ewretê xwe şûyî û dest nivêjê girî û serê xwe û piştî hingê alê rastê piştî yê çepê, ev e efdalî ye, yanî baştir e. Û rêka dî jî temam e. Yanî hema tu inyete dilê te de hebit tu avê li xwe bikî, cismê te hemî şil bit, dê ser te rabit. Û ya dî jî temam e, tu destnivêjê bigirî dest pê kê, her wesa alê rastê bişî paşî yê çepê, ev e baştir e. Her du rêk temam in. Bo nimûne em dê nimûnekê înin. Navê kesekê Muhammed e. Muhammed rabî Seh kir saetê dewama wî direng e pênc deqeyê dimayîn û bi cenabete vê ser xwe raket. Niyetê dilî da hey ku biçe serê xwe bişot. Çût hemamê ve serê xwe şîşt, re'sen xwe şil kir û dest nivêj jî negirt. Hema re'sen xwe şil kir, cismê wî hemî şil bî û av li devê xwe divna xwe werda û çû. Em dê bêjin ser şîştina Mihemedî dirist e ku cenabete ser rabî. Çimkî şerdê di wê tê da hebîn, niyetê dilî da hebî û cismê wî hemî şil bî. Û em dê nimûnek dî înin. Her ev Muhemmedê henê. Muhemmed rabî çi dewam nînin. Vêt yanî efzalî serşîştina baştir bi kar bînit. Rabî ewilî destê xwe şîştin, piştî hîngê ewretê xwe şîşt û piştî hîngê destnivêj girt temametî, piştî hîngê sê av li serê xwe kirin, piştî hîngê alê rastê şîşt, paşiyê çepê. Eve jî cenabete ser rad bet. Her du temam in. Ya êgê jî temam e. Ya duê jî temam e. Belê kîş efzaltir e? Efzalî bo wî ke efzalî ew e tu ewilî destê xwe bişî ewretê xwe û herwesa destnivêjê bigirî, sêwava li serê xwe bikî alê rastê û paşiyê çepê. Ev e her du rêk temam in. Nimûnek dî dê bo we bêjim. Bo nimûne kesekî hey bi cenabet e. Çû xabîr dît. Xabîr av e. Bi cenabet e. Inyetê dilî da hey vê cenabetê ser xwe rakit. Çû ber xabîrî. Inyetê dilî da hey cenabetê ser xwe rakit. Hema xwe noqî kirit bin avê ve. Av li devê xwe bi difna xwe werda û rabî. Ev e cenabetê ser radibit. Cenabetê ser radibit. Av vî şêwey hîn dê serê xwe ji cenabetê şon. Ev e bi wan jinka jî ke demê paqije dibin. Ev e xala êkê me got. Dê çawa serê xwe ji cenabetê şî. Vê inyet dilê te de hebit û her wesa cismê te kamil şil bit û avê li devê xwe difna xwe werdî dê cenabetê ser te rabit. Xala duê em behs bikin erê demê tu serê xwe bişoyî tu dê bi destnivêj kevî yan ne? Demê tu serê xwe bişoyî tu dê bi destnivêj kevî yan ne? Dabû te bidim diyarkirinê hindîke serşîştine du cûr e. Serşîştin du cûr e. Serşîştinekê hey ku wacib e bo nimûne tu bi cenabet ketî yan jineke ji bê destnivêjiya yê xilas bî dê serê xwe şût ev e dibêjinê serşîştinek ku xwe tahir biket ev a wacib. Ya êkê ev e ye. Tu bi cenabet ketî yan tu ji bê destnivêjiya xilas bî. Serşîştina duê kîşke, serşîştina duê ev e ye bo nimûne te germ bî. Yan xwehê leşê te girt. Yan te divê hema tu bo zewq serê xwe bişûyî, xwe hîn bikî. Ev e jî serşîştinek e. Erê demê tu serê xwe bo van her duka bişûyî, tu dê bi dest nivêj kevî yan ne? Me bo we diyar kir. Heger serşîştina te şiya cenabetî bit, yan ji demê jinik tahir bit ji bê destnivêjî ya serê xwe bişût, ev e ne hewce destnivêjê bigirit hema re'sen bi dest nivêji dikevit. Çimkî Xwedê Teala dibêjit we în kuntum cunuben fettehherû xwe tahir bikin. Ev serşîştina bi cenabetî bit yan jinik demê ji bê destnivêjî ya xilas dibit ne hewce tu destnivêjê piştî hingê bigirî re'sen tu bi destnivêjê dikevî. Belê heger serşîştina dî bit, bo nimûne te germ bit, yan tu xwe hîn bikî, yan bo zewq tu serê xwe bişoyî, ev e pêtivî ye, wacib e piştî hîngê tu destnivêjê bigirî. Pêtivî ye tu destnivêjê bigirî. Bo çî? Çimkî hindîke destnivêje tertîb bo divêt. Vêca ya cenabetî, tehareta mezin ser mirovî radibit. Mirov tahir dibit vê caya biçîk jî dikevit bin ve. Emma ser şîştina dî bit tu xwe germ bikî, tu xwe hîn bikî çingî te germ e, ev e pêtivî ye tu destnivêjê bigirî. Ev e kurtî bi we carek dê dime diyarkirinê. Heger ser şîştina ji cenabetî bit, ne hewce tu destnivêjê bigirî, tu bi destnivêjê dikevî. Belê heger ser şîştina dî bit te germ bit yan te divê tu xwe hîn bikî, Ew pêtivî ye tu destnivêjê bigirî. Ya cenabetê tu nagirî belê ser şîştinadî tu dê girî û Barakallahu fîkum heger hîn tê negehiştibin hîn şên pisyara kesekê şehreza bikin id dînî de Barakallahu fîkum we cezakumullahu.